یەکێزیە پارتیên siyasî di qonaxa dahatî de ya herî pêwîst e ji demên borî. Her divê derbarê de hewildanên navdewletî hene ji bo yekêziya partiyên Kurdî li Rojavayê Kurdistanê ku destpêşxeriya Frensî yek ji wan hewildana ye. Li gorî agahiyan ji ber çend rojan careke din nûnerê Serokê Frensayê li gel şandeya karûbarê derve ya Enekesê civiya bû. Serkirdeyên Enekesê jî amaje bûyekê dikin ku hewildanên ciddî di vê derbarê de hene û ew geşbînin ku yekêzî di navbera wan û tevdemê de encam bide. Em wek Encumena Neştîmanî Kurdî em her wextê jî dibînin yekrêziya helwesta Kurdî ew e got bibe zemîna asê ji bo mafê gelê Kurd pêşerojê del Kurdistana Sûrî cîbecî bibe. Mubaderatê dibin û nemaze mubadera Frensî. Ev mubadera bi gumana min berdewam e piştekî vê mubaderê heye bi gumana min Emerîkî bi jê razî ne erêkirine şware. Her wesa helîfê me Hewlêr Kurdistana Başûr ew jî alîkarin vê mubaderê re. Ew jî dibêjin dewleta Fransa dewletek dostê Kurda ye. Ji ber vê yekê jî em ê alîkar bin ji bo encamê vê mubaderê ciyê xwe bigirin li ser meydanê. Hevserokê tevdemê jî tekez dike ku ew amade ne ji yekêziyê re û helwêsta wan ya di vê derbarê de nehatiye guhertin. Lê bi gotina wî hin pirsgirêk hene û pêwîst e çareserî ji wan re bêdîtin. Aynı helwesta berê yani tiştek gewrandinekî nû tê de nîne yani. Mesela ji bo me tu pirsgirêk tune ye. Heger ciyê 27 partiyê Kurdî hene di Rojava de dixebitin. Hinek hene di nava rêveberiyê de ne. Hinek hene ne di nava rêveberiyê de ne. Partiyê serbixwe ne. Ciyê hemiye heye. Ciyê partiyên pêkhatîn dîtir jî hene. Helbet ciyê partiyê ku nava Enekesê de jî heye. Lê mixabin yani partiya Enekesê ê ku di nav Enekesê de mesela xwe dûrî vê mijarê dixîne. Em ê vî dikin yani çareserî çê bibe werin yani dîsa karê xwe bikin weke va partiya xebata xwe bidomînin. Em weke tevdim tu pirsgirêk tu nedibî alî de. Piştî ji navbirina Daişê gelek helwestên navdewletî ji bo dîtina çareseriyeke siyasî ji krîza Sûriyê re diyar bûn. Lê bi nerîna gelek çavdêran ji ber ku Kurd neyekirêzin ji qonaxa veguhêz re dê neamede bin. Ji lewra hin şirovekar dibêjin eger yekêziya tevgera siyasî ya Kurdî li Rojavayê Kurdistanê bêl paşxistin di pêşerojê de ew ê rastî gelek asangiyan werin. Nemaze ku niha behsa avakirina devereke aram li ser sînorê Rojavayê Kurdistanê tê kirin. Candar Şernexî, Kurdistan TV.